Dîsa Kurd dibêjin bila yan bera mêr, mêr be bela kelemê ber çavê neyar û dijmin be. Bera mêr be kelemê ber çavên neyar û dijmin be. Ev yek tê ji li kultur û seqafet û jiyana Kurda belkî axênî Kurda ji wa bû û dixwestin meselen pîrekê wan lawa bîne ji ne keça bîne ji gelek sedema yek sedemek jî jê û zilam di wê pişta bav û ahlê xwe û eşîra xwe wê bigire û zilama jî eşîr û malbat xurt bû bav xurt bû eveya mesela Ferho û Çetelê Axê tînî bîra me re Çetelê Axê mêrekî çêbû di eşîra xwe de birîndar bû dijmin û neyara dijmin û neyara bihîst ke Çetelê Axê birîndar bûye. Ê Ferho dibêje ja bavî Ferho dibêje no wela wê wê sibê ê dor derdora me eşîr û ew derdora me giş li benda mirina Çetelê Axê û Çetelê Axê mabûn heyirî. Wê sibê kêfa wan bê ja çetel di stranê de teb'an çetelê axê ja dibêjî dibêjî va hatin wê sibê bên û gehatin pistûna kon ve girêdin û qalûna min têxin devê min bera dixan jê herê ji bo nas bikin ez sax im ez nemirîmê. Ez ê kelem bera çetelê axê tevge birîndarê jî li ber mirinê jî birînawî xedarê jî wê bimîne kelem li ber çavê dijmin û neyara kesê gejê hez nakin û gejê diqeherin û benda wî bûn ketina wî bûn. Fe mêr bi vê manê tê yanî mêr ji ber vî hawî jî wek me got û xelkê dixwest yanî zilamê wan hebin ji ber zilam wê ji bo peyatiyê ji bo mêraniyê ji bo xurtbûnê bi berxwedana ber malbata xwe de û eşîra xwe de û aîla xwe de zilam yanî zilam ê şer bûn yanî ji ber vî hawî xelkê dixwest zilamê wan hebe ji bo karê dinyayê jî karê malbatê jî û ji bo şer jî û ji bo dijmin jî hicûmî wan neke êrîşî wan nekin xwe pê yanî pirbûna zilama mere diparast malbat jî diparast û êl û eşîr jî diparast zilama.